بسم الله الرحمن الرحیم. Guhdarêt hêja, xwişk û birayêt qedirgiran, silavêt Xwedê li hewe bin. Di geşta me de e digel sehabiyêt pêxemberî, silavêt Xwedê lê bin, vê carê dora Umer ye. Û gava mirovî gotî Umer, her wekî mirovî gotî roja Xizîranê Ma hewce diket tu rojê bo xwedan çavekî bideye terîfkirin? Bi rastî demê mirovî bivêtin behsê Umerî biket dê heybetî bit kanê ji kî ve dest pê biket. Eger ya mustehîl bitin mirov bişêtin ava deryayekê di amanekî de kom biket, ez ê dibêjim ya ji wê mustehîltir ew e mirov bişêt behsê Umerî di peyvekê de kom biket. Umer xwedanê dilekî bo gelek ji kevirê hişik reqtir bû. Mirovekê berze bû li kolanê di Mekehê. Eqlekê wisa hebû, peykerek ji xurmê çêkiribû û digot ev e Xwedê min e û gava birsî dibû radibû Xwedayê xwe dida ber leqa. Paşê roj borîn û sal hatin, ev Umere ji bayê serê sihara naziktir lê hat. Bû ew heyva geş ya şeva xelkî rohn kirî û rê nîşa berzebûya day. Bo ew Umer yê pêxemberî silav lê bin di derheqa wî de gotî eger piştî min pêxemberek heba da Umer bit. Vêca kerem ken da delîvekê pêkve xwe bideyne ber sîbera vî çiyayê bilind ew ê Xwedê heqî û neheqî pêjêk cuda kirî. Navê wî di cahiliyetê û îslamê de Umer bû. Bavê wî Xetabê kurê Nufeylê kurê Ebduluzayê kurê Rebahê kurê Ebdullahê Kurê Qirtê, kurê Rezahê, kurê Ediyê, kurê Ke'bî bû. Ji îcaxa Qureyşiyan e. Ji babkê Benî Edî. Ew û Pêxember silav lê bin li Ke'bê kurê Luey digehne êk. Dayika wî jî ya Qureyşî bû. Belê ji babkê Mexzûmiya bû. Navê wê Henteme keça Haşimê kurê El-Muxîrey bû. Dotmama Ebû Cehlî bû, Emrê kurê Hîşamê kurê Muxîrey. El roja şerê Bedrê Pêxemberî silav lê bin nasnavê wî kire babê Hefsê û Hefs li nik ereba naveke ji navê Tişêrî. Her wisa Pêxemberî nasnavê El-Farûq jî bi wî dana. Û Farûq ew e yê heqî û neheqî jêk cuda kirî. Umer wekî di wesfa wî de diête gotin mirovekê bejnbilind bû, dêmê wî yê spî bû, rîhêt wî di boş bûn û serê wî yê esle'h bû û hêşta di cahiliyetê de mirovekê xwendeva bû, dizanî bixwînit û binivîsit. Serûberê jîna wî berî misilman bibitin bi berfirehî nehatiye zanîn. Belê tiştê aşkera ew bû Umer mirovekê gelekê dilreq bû, yê dijwar bû, xelk jê tirsiya. Li destpêka peydabûna gaziya Îslamê Umerî helwîstekê gelekê xirab û dijwar dijî misilmana hebû. Gava zanîba mirovekê misilman bûy û mayê wî tê çoba, darabit wî mirovî ji dest û pêya girê det û li ber çavê roja ariyayî ezab det. Û dijminatiya wî bo Îslamê hintiya dijwar bû, kafirêt Qureyşiya epi wî di pişt rast bûn, ku dê rojekê mifayî gehînte wan. Pisyar li vêrê, ew pisyara li vêrê xwe dihilê xitin eve ye, Erê ev Umere dijwartirîn dijmin bo Îslamê û misilmana çawa rêka xwe guhart û hate di Îslamê de û bû mezintirîn leşker di çeperê berevaniya ji Îslamê de? Heta bersiva vê pisyarê bo me aşkera bibit, ez vê pisyareka dî bikeyin. Erê çend dergehêt daêxistî di navbera Umerî û Îslamê de hebûn û çi eger di pişt dijminatiya Umerî rabû bo Îslamê? Rast e Umer mirovekê dilreq bû. Belê mena wê ew nîne dilê req çu caran nerm nabit. Roja Pêxemberî silav lê bin destîrî daye misilmanêt hejar ku mişext bibin û biçine Hebeşê bo cara êkê. Û Umer hingî mirovekê cahilî bû, hindek misilmanêt hejar û bê rê viya mişext bibin. Jinkekê ji wan digotinê Ummu Ebdîllah kefte destê kafira û wan rê lê girt û nehêla biçit bigehte zelamê xwe. Umer, xudanê dilê req, ji hemiya dilovantir bû digel vê jinkê. Rêdayê û daxwaza silametiyê jî bo kir û gotê here bigehe hevalêt xwe. Vî helwîstê Umerî dilê jinkê bire hindê ku ya pêvî bitin Umer jî misilman bit. Amirê kurê Rebî'ey, zelamê vê jinkê, gotê ne ku tu tema'iya misilmanbûna Umerî dikey. Wê got belê. Amirî got, Hindî Umer, hingî Umer dê misilman bitin heta kerê Xetabî misilman nedibit. Belê ew yê xelet bû û jinik ya dirust bû. Rast e Umeriyê dijwar bû, belê me'na wê ew nîne mirovê dijwar çi cara hisêbê digel xwe naket. Umerî gava te dît hindek mirovêt hejar û bêzerer yê diêne girtin û ezabdan û hindek cara bi destêt wî bi xwe û kes nîne berevaniyê ji wan biket. Umer bi peşêmaniyê dihesiya û pisyar ji xwe dikir, Erê bû. Mirovê zîrek û yê bi ar, keyf bi zordariyê naêt, eger xwe li dijminê wî jî bête kirin. Roja pêxemberîniya pêxemberî silav lê bin dest pê kirî, jiyê Umerî 27 sal bûn. Çunkî Umer 13 sala ji pêxemberî silav lê bin biçûktir bû. Me'na demê gaziya Îslamê dest pê kirî, Umer zalamekê kamil bû. Ew xwe mirovekê bi ar û xwedan xîret bû û kanê çawa Îslamê xêreka mezin ji vî saloxetê wî dît, piştî ew misilman bûy, her ev saloxete bû li destpêkê boye dergehê daêxistî yê êkane e di navbera wî û Îslamê jî de. Û eger hîn pisyar kin çawa, dê bêjim, xîreta Umerî ya zêde û ara wî êka hind jê çêkir demê wî guh lê bûy zalamekê di nav Qureyşiya de yê derkeftî dibêjitin ew dînê bab û bapîrêt hewe li ser dînekê pîç e û çi xêr tê de nîne û ew sanemêt hîn xwe bo diçemînin hindek berêt req û hişk in çi mifayî nagehîn nehewe. Û gava wî dîtî hindek mirov yêt bûyne tagîrêt vê gaziyê û duberekî di nav Qureyşiya de ya peyda kirî, xîreta wî li ser rêka bab û bapîra û ara wî li ser kulturê îcaxê welê kir dinya di çava de tarî bibit. Gelek hizrêt xwe di vê dînê nî de nekirin. Pisyar nekir ev pêxember e çi dibêjit û berê xelkî dete çi. Êkser dest da çîvî û got nabit kesek hebit ji rêka bab û bapîra derkevit. Ew rêbaza pîroz ya eve hinde sala digel xwîna me geriyay hosab sanahî çênabit bête hêlan. Eve ew dergehê êkane bû yê keftiyet navbera Umerî û Îslamê de. Û gava Xwedê viyayî ev dergehe vebibit e bi rengekê wisa bi sanahî vebû xelkê ji ber heybetî bûn. Werin da pêk ve ed gel Umerî bijîn û serhatiya guhorîna mezin ed jîna wî de ew serhatiya ew ji nizimtirîn kend û korêt cahiliyetê gihandiye bilindtirîn kopêt Îslamê. Îmam Ehmed ji Umerî bi xwe vediguhêzit, dibêjitin ez mirovek bûm min xwe ji Îslamê dîr dikir û min hindek heval hebûn em pêkve li cihekî kom dibûyîn me vedixwar û demê xwe diborand. Şevekê ez hatim min çi hevalêt xwe nedîtin. Îna min gote xwe da biçime Ke'bê tawafekê bikim, ez hatim min dît pêxember silav lê bin yê rawestiyaye, nivêjê yê diket. Min got baş e, ev şeve ez dê guhê xwe deme Muhemmedî kanê ew çi dibêjit. Min xwe nêzîk kir û di nav patê Ke'bê re xwe veşart da ew min nebînit. Îna wî dest bi xwendina sûreta El-Haqqe kir. Min guhê xwe dayê, keyfa min gelek bi vehandina Qur'anê hat. Min di dilê xwe de got Qureyşî rast dibêjin, ev e şair e. Îna min hind guh lê bû, ewî ev ayete digel xwe xwend û got, Innehu leqewlu rasûlin kerîm we ma huwe biqewli şairin qelîlen ma tu'minûn. Îna min got, Pa diyar e gotina kahinan e. Min hin dît wî xwend, Wela biqewli kahinin qelîlen ma tezekkerûn. Tenzîlun min Rabbil alemîn. Welew teqewwele aleyna ba'del eqawîl leaxezna minhu bilyemîn thumma leqeta'na minhu'l wetîn fema minkum min ehedin anhu hacizîn. Gava Umerî guh li Qur'anê bûy, dilê wî nerm bû. Û di hindek riwayeta de hatiye Umer dibêjitin giriya min hat û ez hatime di Îslamê de. Me'na Umerî hesêb dikir ev roje roja hatina wî ya di Îslamê de bû. Belê her di wan roja de serhatiyeka dijî çêbû pitir Umer bi Qur'anê ve girê da û bo egera hindê êkser qesta pêxemberî silav lê bin biket û li ser destê wî şahde bidet. Ya zanaye ku heta wî demî misilmanet veşartî bûn û netwêriyan Îslama xwe aşkera bikin û pêxember silav lê bin digel hevalêt xwe bi dizî ve li mala El Erqemî komit bûn piştî Hemze misilman bûy bi sê roja û bi diristî li şeva çarşembê li ser pêşembê pêxemberî silav lê bin duaye kir li mala Erqemî û got, Ya Rebî tu Îslamê bi Emrê kurê Hîşamî yanî Ebû Cehlî yan bi Umerê kurê Xetabî ezîz bikey. Li pêncşembê Umer bi bêntangiyê hesiya ji gaziya Îslamê. Rabû şîrê xwe hilgirt û qesta pêxemberî silav lê bin kir û got, Ez hingî dizivirim heta wî bikujim. Mirovek kete rêka wî gotê dê çi key? Umerî got dê çi Muhemmedî kujim. Ewê Qureyşî jêk vekirîn û eyb et dînê wan derê xistî û gotinêt seqet et derheqa Xuda Xudawendêt wan da gotîn. Sehkenê çûbû Umer kiriye dijminê Îslamê, xîret û arawî li ser dînê Qureyşiya eve bû ew kiriye dijmin bo Îslamê. Îna wî mirovî gote Umerî ey Umer! Ez bi Xudê keme tu xwe gelekê dibînî. Eger te Muhammed kuşt dê ji ber Benî Haşim û Benî Zuhre kî veçî? Benî Haşim binamala bavê pêxemberî bû û Benî Zuhre binamala deyka wî bû. Ma ew dihêlin tu li ser erdî bi rê ve biçî? Kanê tu here carê mala xwe dirist ke. Umerî got, Kîş mala min? Gotê, Zavayê te û pismamê te Seîdê kurê Zeydî û xwîşka te Fatîma keça Xetabî. Umerî rêka xwe guhart, qesta mala xwîşka xwe kir. El wî demî Xebab ibnul Eret li mala wan bû Quran nîşa Seîdî û Fatîmayê da. Dengê wî gehişte Umerî û dengê Umerî jî gehişte wan. Xebabî ji tirsa da xwe veşart. Fatîmayê ew perê Quranê jê wergirt ji Xebabî û di nav kirasê xwe re veşart. Umer bi jor keft û li wan xurî. Ew çi deng bû dihate min? Wan gotê te çi guh lê bûye? Wî got, Belê, min yezanê hîn yê ti bi dîf Muhemmedî keftîn. Wî kulmek li Seîdî da. Fatîma çoyê dawî ji Seîdî veket, Umerî kulmek dana wê jî xwîn ji def û ji dev û dif nehat. Gava Umerî dîtî xwişka wî birîndar bû, rawestiya û hêdî gotê ew çi bû ev te ka bide min. Umerî jê wergirt û digel xwe xwend. Bismillahirrahmanirrahîm Taha ma enzelna aleykel Qur'ane liteşqa. Û Umer pê de çû heta gihiştiye vê ayetê. Innenî enallah la îlahe îlla ene fe'budnî we eqîmissalate lî zikrî. İnne's-sa'ate atiyetun ekadu ukhfîha litujza kullu nefsin bima tes'a fela yasuddenneke anha men la yu'minu biha wettebe'a hewahu feterda. El vêrê Umer ji xwendinê rawestiya. Pê hesiya her wekî singê wî berfireh bû. Eve eve çi gotine ew dixwînit? Paşî herzî bi xwe got û ew kesê li nik guh li gotina wî bû. Umerî got, Xudanê vê gotinê divêt paristina kesê digel wî neête kirin. Û ew dergehê girtî vebû. Giriftariya Umerî ew bû, wî dijminatiya Îslamê dikir bêyî guhê xwe bide tê kanê Îslam çi dibêjit û çi divêt. Gava ev giriftariye ji rêkê rabûy û wî ji nêzîk guh li gaziya Îslamê bûy, êkser wî qesta Îslamê kir. Îslamê bi sanahî Umer kesb kir û roja Îslamê Umer kesb kirî cîhana mirovîniyê hemî Umer kesb kir. Kesbeka wisa heta zaman hebit û roj û şev bi zivrin dê hebit. Di pişt perdeyê tirsê re Xebabî berê xwe da Umerî. Gava dîtî Umer nerm bû, êkser xwe aşkera kir û got, Mizgînî li te bit ey Umer. Hêviya min ew e tu bi ber duaya pêxemberî silav lê bin keftibî. Duhî min guh lê dibû wî duayek ji Xwedê dikir û digot, Ey Xwedê tu Îslamê bi Ebûlhekemê kurê Hîşamî yan Umerê kurê Xetabî ezîz bike. Umer lê zivirî û gotê, Muhemmedî nîşa min bide. Xebabî mala El-Erqemî nîşa da. Umerî şîrê xwe rakir û qesta mala Erqemî kir û çend delîveyek bûn Umer gehişte ber dergehî. Dergeh quta. Êkî di kuna dergehî re berê xwe dayê û bi tirs ve zivirî û got eve Umer e, şîrê wî yê di desta de. Berî pêxember bersivê bidet, şêrê Xwedê, Hemze, rabû ser pêya û got, Dergehî bo veken. Eger wî xêrê divêt, bi xêr bêt. Eger ne, bi şîrê wî dê wî kujîn. Pêxemberî silav lê bin got, Dergehî bo veken. Û pêxember bi ber ve çû ber singêt wî girtin û hijand û gotê, Kurê Xetabî, tu hatiye çi? Umerî bi dengekê nerm ve gotê, Ey pêxemberê Xwedê, ez siyê hatîm da baweriyê bi Xwedê û pêxemberê wî bînim. Xafletî bi mirovê hazir keft. Wan hizreka dît kir û eve tiştekê dî çêbû. Pêxemberî û sehabiya pêk ve gotî Allahu Ekber heta dengê wan bi ser xanî ketî. Allahu Ekber Umer misilman bû. Umer ewê rojekê misilmanekî gotî kerê Xetabî dê misilman bit û Umer misilman nabit. Allahu Ekber Umer ewê şîrê xwe bo kuştina pêxemberî silav lê bin rîs kirî nukeyê destê xwe dikete di nav destê wî de û yê dibêjitê Wa eşhedû enneke Resûlullah. Umer misilman bû û bi misilmanbûna Umerî hejmara misilmana bû 40 zelam. Yanî Umer zelamê çilê bû misilman bûy. Belê misilmanbûna wî wekî ya kesê dî nebû. Gava Umer hatiye nik pêxemberî silav lê bin û şahide dayî, êkser wî pisyariş pêxemberî kir, Ey pêxemberê Xwedê, ma em ne diheqîn? Got, Belê. Gotê, Pa boçî xwe veşêrîn? Umerî îna bîra xwe kanê wî çend nexweşiyê digihandîna misilmanêd hejar û wî li çend ciha şanazî bi kufra xwe ya birî û gotinêd seqet ê derheqa îslamê û pêxemberî da silav lê bin yêd gotîn. El wî li wî demî ewî pê nexweş bû evro piştî misilman bûyî ed jor ve rînta xwarê û deyneket. Belê mesela derkeftinê û belavkirina gaziya îslamê e bi rengekê aşkera ne bi destê Umerî ye û ne bi destê pêxemberî bi xwe jî ye. Umerî destîrî ji pêxemberî silav lê bin xwast ku mesela misilmanetiya xwe di nav xelkî de belav biket. Pêxemberî destîrî dayê. Umerî pisyar kir, Erê kî heye li Mekehê zî gotina neqilê diket? Hindeka gotê filan kes. Umer çonik, gotê erê tu dizanî ez ê misilman bûyim. Wî mirovî hişta nik Umerî ji binê pêya kire hewar gelî Qureyşiya Umerî yê di ser de çûy. Û Umer bi dîf re diçû û digotê tu direwa dikey, ez yê misilman bûyim. Umerî soz dabû her cihekê wî kufra xwe lê aşkera kirî biçitin îslama xwe jî lê aşkera biket. Menhecê Umerî her ji roja êkê eve bû serahet û xwedîrkirina ji lef û deweranê. Îslameka rast û durist. Ya dîr ji siyaseta temyî û parçeparçekirinê werbadanê. Eve rêka Umerî bû, eger te bivêt bizanî. Lew Umerî gelek cara digot, eger te bivêtin başiya êkî bizanî berê xwe bide, berê xwe nede rojî û nivêjêt wî. Belê berê xwe bide axiftina wî kanê rastgo ye yan ne û kanê êmanetî diparêzit yan ne û eger dilê wî çû gunehekê kanê xwe paşvelê det yan ne. Umerî dest pê kir cih cih geriya û li serî ji xalê xwe Ebû Cehlî dest pê kir û her cihekê çobayê da bêjit ez yê çûyme ser dînê Muhemedî û hîn çi dikin we bikin. Piştî hemî cih xilas kirîn qesta dîwanxana Qureyşiya kir li Ke'bê. Piştî tewaf kirî li rasta mezinêt Qureyşiya rawestiya û bi dengekê bilind şahide da. Utbe kurê Rebî'ey tehemil nekir, çû Umerî da lê bidet û xelkî da bi dî ve. Umerî ew êxiste bin dest û pêt xwe û lê da, gava xelkî ev çende dîtî jê revîn û Utbe hêla desta da. Ibn Mes'ûd dibêjitin, Kane îslamu Umera fethen we hicretuhu nesra we îmaretuhu rehme. Û dibêjit, Hingî em piştrast bûyn roja Umer misilman bûy û heta ew misilman nebûy em netwêriyayn nivêjê li beytê bikeyn. Û Suheybê Romî jî dibêjitin piştî Umer misilman bûyî şinî em wêriyaynê li beytê rînîn û tewafê bikeyn. Her di wê rojê de ya Umer misilman bûyî û piştî wî daxwaz ji pêxemberî silav lê bin kirî ku derkevine kolanêt Mekehê û aşkera berê xelkî bidine îslamê, destîrî bo xudan bawera hate dan ku ew derkevin. Pêxemberî silav lê bin sehabî kirine du rêz. Rêzekê Hemze li berahiyê bû û rêza dî Umer û bi vî rengî ew derkeftin û çûn heta gihiştîne Ke'bê û gava kafira Hemze û Umer dîtîn zêde zêde qehirîn û gotin êdî xilas. Piştî Umer misilman bûy û hingî li Mekehê yê nêzîk bû ji pêxemberî silav lê bin û herdem di xizmeta wî wî û misilmana de bû û nêzîkî ewî ji pêxemberî silav lê bin gehişt bû heddekî gelek cara pêxemberî silav lê bin pisyara xwe pê dikir. Piştî Umer misilman bûy, nêzîkî deh sala li Mekehê ma û ew bo pêxemberî silav lê bin destîrî da Xudan bawera ku berip Yesrîbê ve mişext bibin û digel mişextbûnê jî Umerî çîroka xwe ya taybet heye. Her misilmanekê ji Mekehê mişext bûye Medînê bi rengekê veşartî ji mala xwe derkeft û xwe vedizî û qesta Medînê kir Umer têne bit. Roja Umerî viyay mişext bibit karê xwe kir. Şîrê xwe di stoyê xwe dana û kivanê xwe bi milê xwe vekir û rimê xwe yê kurt di destê xwe girt û qesta Ke'bê kir. Heft cara li dor Ke'bê zivirî û hata nik meqamê Îbrahîmî nivêjek kir. Paşî rûyê xwe bi nik mezinê di Qureyşiya ve bi berê xwe bi nik wa veda û hingî ew hemî rûniştî bûn, Umerî gote wan, Ev rûyet reş bin. Xwedê van difna li axê bikêşit. Hecî ji hewe bivê deyka wî bimînte bêkur, yan eyalê wî bimînte êtîm, yan jina wî bibte bîjin, bila bête berahiya min, li pişt vê nihalê eve ez çûm. Eve Umer bû. Rojekê berê wî bi cihêlekî ket. Serê xwe çemandbû û xwe melîl kirbû. Da xelk bijin yê bi teqwa ye. Umerê, Umerî lê heytand û gotê, Serê xwe bilind ke. Teqwa ya ti dilî de. Heçiyê ji dilî pitir teqwaya xwe nîşa xelkî bidet ew yê minafiqiyê bi xwe diket bi xelkî. Xwe rezîlkirin eger xwe bi hêceta teqwayê jî bitin Umer qebîl naket. Dîrokê rengê mişextbûna Umerî di navber perêd xwe de parast da bibte delîlekî aşkera, dijî her kesekê bêjit hicreta misilmana ji Mekkehê bo Medînê revîn bû. Bi zîrekî û edaleta xwe Umerî teheddiya hemî serok girgirêd kufrê kir û salek pê ve neçû ew nifrîna Umerî li wan kirî bi cih hat. Ew kesêd Umerî destê xwe bi nik ve kêşayî hemiya bar yan bara pitir û ji wan li roja Bedrê rî reş bûn û difnêd wan li axê hatine kêşan û berî hemiya difna xalê wî. Guhdarêd xweştivî piştî Xwedayê mezin destîrî daye pêxemberê xwe silav lê bin ku mişext bibit û wî jî wekî mişextê dî qesta Medînê kir û li wêrê di nav Xwedan bawera da akincî bûy. Umer êkê ji wan sehabiyêd wî bû yêd nêzîk û nêzîk bû wî û gelek cara wî mişêwreta xwe bi Umerî dikir. Û ev çende baş aşkera bû piştî şerê Bedrê demê Xwedê wisa hez kirî ku misilman bi ser kevin û 70 ji mezin û girgirêd Qureyşiya keftine destê misilmana. Û çinkî ew bû cara êkê bû misilman kafira êxsîr ken, pêxemberî silav lê bin nezanî kanê dê çi li wan ket. Îna wî pisyara hindek sehabiyêd xwe kir. Ebûbekirî got, Eger em beramberî her êkî hindek parey wergirîn û wan berdeyîn bo me çêtir e. Umerî got, Ey pêxemberê Xwedê! Eve kafir in û ew yêd hatîn da dînê Xwedê nehêlin. Vêca ya baş ew e her êk ji me mirovê xwe yê kafir bikujit da kafir bizanin çu viyana wan di dilê me de nîne. Û diyar e ku re'ya Umerî bi tenê bi vî rengî bû. Lew pêxemberî silav lê bin bi re'ya dî kir û fidye ji êxsîra wergirt. Îna ji ber vê çendê ayeteka Qur'anê hate xarê tê de gef li pêxemberî silav lê bin û Ebû Bekirî hate kirin. Ma kana li nebiyyin en yekûne lehu esra hetta yuthxine fil ard, turidûne arada dunya wallahu yuridul axire, wallahu azîzun hekîm. Lewla kitabun min Allahi sebeqa lemessekum fîma exeztum azabun azîm. Vêca eger wê rojê Xwedê ezabekê bi ser misilmana de înaba ji Umerî pêvetir kes jê xilas ned. Di şerê Uhudê jî de Umer yê amade bû û digel misilmana dijî kafira şer kir heta dîmahiyê û demê hindek sehabiya bêemriya pêxemberî silav lê bin kirî û misilman şikestîn û wan qesta çiyayê Uhudê kirî, Ebû Sufyan hate rasta misilmana û gazî kir, Muhammed di nav hewe de heye? Kesê bersiva wî neda. Paşî got Ibn Ebî Quhafe di nav hewe de heye û mexseda wî pê Ebû Bekir bû, dîsa kesê bersiva wî neda. Îna got kurê Xetabî di nav hewe de heye, kesê bersiv neda. Îna Ebû Sufyanî got ev e têra me hene. Ya ji wî ve ev her sê ye nemayne. Wîn berê xwe bidenê çawa Ebû Sufyanî mezinê kafira li wî demî ev her sê kese hejmartin, Pêxember, paşî Ebû Bekir, paşî Umer. Paşî Ebû Sufyanî gotî rojek bi êkê ye. Ev rop roja Bedrê ye. Hubel yê bilind bit. Îna pêxemberî silav lê bine di navbera hemî sehabiya de gote Umerî rabe bersiva wî bide. Îna Umerî gazî kire Ebû Sufyanî ji serê girî, Ey dujminê Xwedê tu direwa dikey. Xwedê bilindtir û mezintir e, ne kesê dî. Kuştiyêd me di beheştê de ne û kuştiyêd hewe di agirî de ne. Ev e pêxember e û Ebû Bekir e û ez im, em di saxîn. Ebû Sufyanî got, Ibn Qemîe yê dibêjitin min Muhammed yê kuştî, belê li nik min gotina te ji ya wî duristtir e. Û wisa Umer yê nêzîkî pêxemberî bû silav lê bin û digel wî di hemî şera de yê amade bû û kafira bi xwe jî dizanî ku sengê Umerî di nav misilmana de piştî yê pêxemberî û Ebû Bekirî ye. Lew hewe dît êkê wekî Ebû Sufyanî pisyara wan her sêya kir. Û careka dijî demê kafira sulha Hudeybiyê şikandî û ew tirsayîn misilman tiştekî bikin, rabûn mezinê xwe Ebû Sufyan hinarte Medînê da sulhê nîkete ve. Û piştî pêxember silav lê bine digel wî neaxiftî hatenik Ebû Bekirî da ew mehderê boyî biket. Û gava ew jî digel neaxiftî, hate nik Umerî. Îna Umerî gotî, Ez mehderê bo hewel nik pêxemberî bikem. Bi Xwedê eger ji mêriyê tîr pêvetir ez çi nebînim, ez dê şerê hewe pêkem. Umer li ber destê pêxemberî silav lê bin, nimûneyê leşkerê guhdar bû. Her dem di emr û fermana Xwedê û pêxemberî de bû. Û gelek cara pêxemberî silav lê bin, ew bo serokatiya hindek seriyêt leşkerî destnîşan dikir. Ji xesaîs û taybetmendiyêt Umerî li vêrê em dê îşaretê deyne hindeka. Êk. Gelek cara Umer da tiştekî bêjit paşî Quran da ête xwarê teyîda gotina Umerî dikir. Ji wan cara mesela êxsîrê şerê Bedrê û eve me berî nûke behs jê kir. Mesela kirina nivêjê li nik meqamê Îbrahîmî demê Umerî gotiye pêxemberî silav lê bin eger em nivêjê li vêrê bikeyn piştî hingî ayet hate xwarê Wettexîzû mîn meqamî Îbrahîme musalla. Mesela danana hîcabê li ser deyket misilmana Umerî demê daxwaz kiriye ev çend e ayet hate xwarê Ve îzâ se'eltumûhunne meta'en fes'elûhunne min werâî hîcab. Mesela nekirina nivêjê li ser miriyet munafiqa, demê pêxemberî sila demê Umerî gotiye pêxemberî silav lê bin nivêjê li ser munafiqa neke, ayet hate xwarê Wela tusellî ala ehedîn minhum mate ebeda wela tequm ala qebrihî. Di van mesela de û tindek meselê dijî de muwafeqa gotina Umerî digel ayeta peyda dibû. Hêşta ayet nehatîne xwarê. Xasiyeta duê yan taybetmendiya duê ji taybetmendiyêt Umerî ev e bû, şahdeya Pêxemberî silav lê bin bo Umerî ku Xwedê heqî ya danaye ser ezmanê wî û dilê wî. Wekî Îmamê Ehmed û Tirmizî vediguhêzin ji Pêxemberî silav lê bin, Înnallahe qed ce'alel heqqe ala lîsanî Umere we qelbihî. Ya siyê, Îmamê Nesaî ji Se'edê kurê Ebû Weqasî vediguhêzitine dibêjit, Carekê hindek jinkêt Qureyşî li nik Pêxemberî silav lê bin bûn. Pisyar jê dikirin û hindek ji wan dengê xwe bilind dikir, hindek ji wan jinka. Umer bi Umer bi jor ket, îna jinik hemî bêdeng bûn. Pêxemberî silav lê bin gava dîtî jinik ji Umerî tirsiyan û bêdeng bûn, Pêxemberî kire kenî. Îna Umerî gote wan jinka du ji min ê di Xwedê, hîn ji min tirsin û ji Pêxemberî natirsin. Îna Pêxemberî silav lê bin got, Ey Umer! Xwe ew rêka tu tê re diçî jî şeytan tê re naçit. Yanî xwe şeytan jî ji te ditirsit û xwe ji rêka te didete paş. Ya çarê, Buxarî û Muslim ji Ibn Umerî vediguhêzin, dibêjit Pêxemberî silav lê bin got, Min dît di xewnê de min perdaxekê şîrî vedixwar, heta ji nînokêt min derdiket. Paşî ewa ji ber min tima, min da Umerî. Sehabiya got, Tu wê xewnê bi çi te'bîrê dikey ey Pêxemberê Xwedê? Pêxemberî silav li bin got, Bi ilmî. Û Ibn Mes'ûdî got, Eger ilmê Ereba hemiya di layekê teraziyê de bit û ilmê Umerî di layekê dî de bit, ilmê Umerî dê yê wan hilkêşit. 5, Di hedîsê durist de wekî wê ya Buxarî û Muslim ji Huzeyfey vediguhêzin, Pêxember silav lê bin aşkera diketin ku Umer ew dergeh e yê ku ummetê ji fitnê diparêzit. 6, Ya aşkera ye ku Umer êk ji wan mirovan e yê di mizgînî bi beheştê bo hatiye dan, yanî êk ji el-eşere el-mubeşşere ye. Umer ji wan mirova bû yê di rast û heş rastiyê diken. Buxarî û Muslim vediguhêzin, dibêjin, Carekê Pêxemberî silav lê bin destê Umerî girt bû. Îna Umerî gotê, Ey Pêxemberê Xwedê, tu li nik min ji hemî tişta xweştivîtirî nefsa min têne bit. Îna Pêxemberî silav lê bin gotê, Ez bi wî keme yê nefsa min e ti destî de, heta ez li nik te ji nefsa te jî xweştivîtir nebim, yanî baweriya te temam nabit. Îna Umerî gotê, Bi Xwedê pa nike tu ji nefsa min jî bi xwe li nik min xweştivîtir î. Pêxemberî silav lê bin gotê, Nike ey Umer. Vê canoza mirov ji kîşkê pitir ecêb girtî bimînit. Ji seraheta wî Yan jî ji vê şiyana wî ya xerîb ku seyterê li ser ewatifê di xwe biketin û wekî wî divêt biguharit. Û bi rastî ev her du tişt e, ev bi hemî kesa ve nayên. Û kanê çend Umer yê dijwar bû demê ecizit bû, hind yan pitir yê nerm bû demê Quran bo et hate xwendin. Û tiştekê belav bû di nav sehabiya de ku eger êkê ji wan viyaba ker bo eciziya Umerî bînte xwarê da hindek ayeta bo xwînit. Û ev ya ecêb nîne, ma ne ew Quran bû berê Umerî ji cahiliyetê daye Îslamê? Û ev çendahel hingî jî baş aşkera bû, demê behsê mirina Pêxemberî silav lê bine di nav sehabiya de belav bûy û berî ev xebere bi wan bête tekîdkirin, demê Umerî şîrê xwe rakirî û li sehabiya xurî, Heciyê bijit Pêxemberiyê mirî dê wî bi vî şîrî kujim, wekî me berî nike behs jê kirî demê me serhatiya Ebû Bekirî vegêray. Du sê cara Ebû Bekirî gote Umerî bêdeng bibe. Belê Umer di haletekî nefsiyê wisa de bû ku guhdarî guhdariya Ebû Bekirî neket û guhê xwe nedetê. Gava Ebû Bekir bi ser mînberê keftî û ev ayete xwendî, Wema Muhemmedun illa Resûlun qed xelet min qeblihi rusul, Û heta dîmahiya ayetê, gava Ebû Bekirî ayet xwendî Umer, Umerî haletê xwe yê nefsî ji bîr kir û destê wî sar bû û şîr kefte erdî û zanî mesele durist e. E bi vî rengî Umer beramber ayeta rat westa û çend di haletekî eciziyê de ba, gava ayet bo hatiba xwendin ew teslîm dibû. Û berî nike jî. Me îşaret dabû hindê ku Umer mirovekê xwendeva bû, lew gelek cara demê Qur'anê dihate xwarê, Pêxemberî silav lê bin tinarte bi dîf Umerî re da ew bêtin û wehyê binvêsit. Yanî Umer êkî ji kutabêt wehyê bû. Guhdarê dixweştivî li roja Muhacirî û Ensarî pevrikî jî çûyn, kanî piştî Pêxemberî silav lê bin kî dê bite xelîfe, dewrê Umerî yê berçav bû û wî mesele hesim kir û dergehê fitnê li ser ummetê girt û mesele e bi vî rengî bû. Ji tiştê Pêxemberî silav lê bin nîşa me dayîn di mesela serûberê miriya de eve ye, eger kesek mir ya baş ew e mirovê tu yê nêzîk bi ser û berê şîştin û kefinkirina wî re bin. Lew demê Pêxemberî silav lê bin emrê Xwedê kirî mamê wî Ebas û pismamê wî Elî û kurmetê wî Ez-Zubeyr bi karê şîştin û kefinkirina wî re bûn. Her çende her sehabiyekê hazir diviya şerefa vî karî bi wî bitin, belê çunkî eve mirovêt pêxemberiyêt nêzîk bûn, eve fertir bûn bi vî karî re bibin, wekî pêxemberî silav lê bin di sunneta xwe de nîşa me dayî. Ji layekê dî ve demê pêxemberî silav lê bin emrê Xwedê kirî serûberê misilmana gelek yê hesas bû. Çunkî dewr û berêt wan hemî dijmin bûn û mesela danana kesekî li cihê pêxemberî silav lê bin bû bi kar înana şerîetî û rêvebirina dewletê karekê gelekê fer bû. Û çunkî pêxemberî silav lê bin bi rengekê aşkera negotibû, bi rengekê aşkera negotibû bila filan kes bibte xelîfê min, her çende gelek îşaret dabûn ku bi tenê Ebûbekr yê ji hejî ku li cihê wî bit. Ji ber vê çendê hindek ensarî hêşta berî pêxember silav lê bin bête veşartin li cihekê dibêjinê Seqîfetu Benî Saîde yanî li binkepra Benî Saîdê kom bûn da seh bikenê kanê kî dê bite xelîfe li cihê pêxemberî silav lê bin. Li wî demî sohbet gehişte Ebû Bekrî û Umerî û Ebû Ubeydey û ew ed hazir nebûn. Îna her sê rabûn wan jî qesta wî cihî kir da bizanin kanê mesele çi ye. Wan dît ensarî hemî yê li dor Se'd ibn Ubadeyî kom bûyn û yê dibêjinê emîrek dê ji me bit, êk ji muhaciriya bit. Umerî viya baxivit. Ebûbekirî gotê xwe bêdeng bike. Paşî Ebûbekir rabû axift. Behsê ensariya kir û kanê qenciya wan çend e û gotinê pêxemberî silav lê bine di derheqa wan û bihayê wan de vegêran. Paşî got, Edvêtin emîr ji Qureyşiya bit û wezîr ji Ensariya bit. Û Ebûbekirî bîra Se'edî li gotineka pêxemberî silav lê bin îna ve demê gotî Qureyş wulatu hazel emr. Îna Se'edî gotê tu rast dibêjî û Ensarî bi hemî bi gotina Ebûbekirî qani' bûn. Umer da ku meselê bin bir ket rabû ve û çû destê Ebûbekirî û gota sehabiyêt hazir mubaye'a Ebûbekirî bikin çunkî Pêxember silav lê bin, pêxemberî ji me hemiya pitir heş wî dikir û ew seyîdê me ye û ji me hemiya çêtir e. Umerî mubaye'a wî kir û xelkî jî tidîf da û bi vê çendê Umerî dergehê xîlafê di nav sehabiya de girt û berî em suhbeta vê serhatiyê bi dîmahî bînîn, te'lîqeka kurt me heye. Hindek kesê dilnisax yê di neviyana sehabiyê pêxemberî silav lê bin bi xwe kiriye dîn, û teşwîhkirina dîroka Îslamê bi xwe kiriye menhec û rêbaz, ji dilreşiya xwe xeber den û dibêjin demê mubaye'a Ebû Bekirî hatiye kirin gelek sehabî amade nebûbûn û hindek ji wan her bi dilî nebû Ebû Bekir bibte xelîfe û gelek gotinê diyê di bêxêr jî dibêjin û ew kesêt vê gotinê dibêjin eger bişên xwe bixapînin jî neşên xelkî û dîrokê bixapînin û ew ê çavêt xwe Ji ronahiya rojê bi niqînetin û hizir bikete bi çav niqandina wî dinya hemî dê tarî bit, ew ji eqlî yê şîştî ye. Razîbûna hemî sehabiya, Ebû Bekir bû xelîfe û li demê xîlafeta Ebû Bekirî Umer bo wî wekî wezîrî bû. Gelek cara Ebû Bekirî mişêwreta xwe bi Umerî dikir û bi gotina wî dikir, wekî mesela komkirina Quranê di êk mushefê de. Piştî li şerê El-Yemame digel Murteda, şerê digel Murteda hatiye kirin, gelek hafizê di Quranê hatine kuştin. Umerî daxwaz ji xelîfeyê kir ku ew Quranê di êk mushefê de kom biket û xelîfeyî bi gotina wî kir. Demê Ebûbekir keftiye ber nisaxiya mirinê hinar tevdîf hindek sehabiyêt mezin re da danûstandinê digel wan biketin li dor wî kesê dê li şîna wî bite xelîfe. Dît ew di meselê de bi cedel çûn. Îna gote Ebdurrehmanê kurê Ewfî û Usmanê kurê Efanî hîn çi dibêjin, eger Umerê kurê Xetabî bit, wan gotê gelek baş e û ew ji hemiya çêtir e. Ya belav got nav nav sehabiya de ku Umer mirovekê zivr û dijwer e. Lew hindeka pê nexweş bû û çûne nik Ebûbekirî û gotinê tu dê çi bêjî ya Xwedê eger wî pisyara Umerî ji te kir? Ebûbekirî got, dê bêjimê yê ji wan hemiya çêtir min kire mezinê wan. Ebû Bekirî wesiyeta xwe nivîsî û hinarte bi dîf Umerî re û gotê, Min piştî xwe tu kiriye xelîfe û ez bi teqwaya Xwedê şîretê li te dikim. Û bizane hindî Xwedê ye, Xwedê hindî Xwedê ye karek bi şevê yê hey ew wî bi rojê qebîl naket û karek bi rojê yê hey ew wî bi şevê qebîl naket. Û heta karê fer neête kirin yê sunet naête qebîl kirin. Û wesiyeteka dirêj Ebû Bekirî El Umerî kir. El 22 heyva Cumadîl Axîre ji sala sêzdeh mişextî Ebû Bekir mir. El wê şeva Ebû Bekir mirî roja ti dîv da spêdê sehabiya mubayea Umerî kir û Umer bi îtîfaqa hemî sehabiya bû xelîfê duwê di dîroka Îslamê de. Gava Umer bûye xelîfe di nav xelkî de hindek kes hebûn bi vê çendê nexweş bûy. Çunkî ew ji hindê ditirsiyan Umer digel wan gelek yê zivr û dijwar bit û halê wan nexweş ket. Demê wan berê xwe dida Umerî û hizra xwe di Ebû Bekirî de dikir wan ferqeka mezin didît. Ebû Bekir demê diçû cihekî hindî yê nerm û helîm bû biçîk hemî lê kom dibûn û yarî li nik dikirin û Ebû Bekirî destê xwe bi serî de diîna û Umer gava diçû erdekî hindî yê bi heybet bû zalam jê tirsiyan û xwe jê dane paş. Gava Umer bûye xelîfe, wan hizir kir her dê Umerê berê bit. Vêca ew têk çûn. Demê Umerî bi mesela wan zanî, biryar da di nav xelkî de bête gazîkirin da hemî li mizgeftê kom bibin û Umer rabû xutbek bo wan xwend û tê de got, Min yê zanî hindek mirov ji dijwariya min ditirsin û dibêjin demê pêxember silav lê bin di nav me de Umer digel me yê zivr û dijwar bû û demê Ebû Bekir mezinê me ew yê wisa bû, pa evro piştî ew bûye mezinê me dê çawa bit? Ew ê ev axivtine gotî rast dibêjit. Demê ez digel pêxemberî ez ebdê wî û xulamê wî bûm û kes wekî wî yê nerm û pirehm nebû. Vêca ez di destê wî de şîrek bûm. Gava wî viyaba da min kete di kavilanî de û gava viyaba da min hêlit şolê xwe pê bike. Paşî Ebû Bekir bû mezin û kes di merdînî û nermiya wî de nedikevte gumanê. Vêca ez bo wî wekî xulamekî û harîkarekî bûm. Min dijwariya xwe têkelî nermiya wî dikir. Paşî ez bûme mezinê hewe gelî mirova. Vêca hîn bizanin hindî ew dijwariye ya nerm bûy, belê ne li ser wan yê ti zordariyê li misilmana dikin. Û Umer pê de çû û siyaseta xwe bo xelkî aşkera kir. Îna keyfa wan hat û dilê wan rehet bû. Umer bû xelîfe û bo cara êkê leqebê Emîrulmu'minîn bo wî hate bikarínan. Û herçende binaxeyê dewleta îslamî li ser demê pêxemberî silav lê bin û xelîfê wî yê êkê Ebû Bekirî hatibûne danan, belê ji layê emelî ve Umer diête hejmartin êkemîn avakerê dewlet û civaka îslamî ya medenî, wekî dê bo me aşkera bitin. Çunkî ew karê Umer pê rabûy li demê hukimdariya xwe hemî wî bo vê çendê hildibijêrin. Guhdarê dixweştivî demê Umer bûye xelîfe û meziniya xelkî keftiye ti desta de berî her tiştekî ewî qanînek bi xwe bi xwe dana û xwe mecbûr kir ku pêgîriyê pê biketin da bişit piştî hingî qanînekê bo xelkî jî bidanit û wan mecbûr biket pêgîriyê pê bikin. Umer demê bûye xelîfe û meziniya xelkî keftiye ti desta de berî her tiştekî wî qanînek bi xwe bi xwe dana û xwe mecbûr kir pêgîriyê pê biket da bişit piştî hingî qanînekê bo xelkî jî bidanit û wan mecbûr biket pêgîriyê pê bikin. Û ew qanîna wî bi xwe danayî ji çend madeyekê serekî pêk hatibû ji wana ya êkê, Umer çunkî mezinê misilmanan e, beramber Xwedê yê berpisyar e ji her tiştekê di nav tuxîbit dewletê de çê bibit. Wî ha jê hebit yan ha jê nebit. Û li roja qiyametê hisêba wî ji ya her kesekê dî dê ya dijwartir bit. Ji ber vê çendê Umerî çavêd xwe baş vedikirin û gava pê hesiyaba xeletiyek ya hatiye kirin helwîstekê tund û dijwar beramber wî kesî distand, eger xwe kurê wî jî ba. Ji gotinêd wî yê ti zêde belav di vê delîveyê de ew e, demê Umerî gotî eger hêştirek li Iraqê te hesî, Xwedê roja qiyametê hesêba wê dê digel min ket, dê bêjitin ey Umer boçî te rêka wê xweş nekiribû. Umerî biryar dabû her zarokekê bête şîrvekirin ratibekî ji dewletê bidenê. Şevekî Umer li bajêrî diçû bo sehûsiya dengê giriya zarokekî hatê. Umerî dergehê xanî quta û li pişt dergehî gote deyka zarokî kurê xwe tenake. Yanî her wekî ew li wê bawerê bû ku. Xwedê hesêba giriya vî zarokî jî dê digel wî ket. Piştî du sê cara wî deyka zarokî agehdar kirî, cara siyê gotê, Ew mesela zarokê te çi ye? Jinkê li piştdergehî gote Umerî, gotê, Umerî yê gotî çî zarokê bête şîrvekirin ratibekî dê deynê. Vêca min divêt ji ber vê çendê zarokê xwe şîr vekem û hêşta ne demê şîrvekirina wî ye, lew tu dibînî yê dikete girî. Umerî gotê baş e. Û Umerî digel xwe got, Hîlak bo te bitin ey Umer. Nuke sera biryara te çend zarokêt misilmana hatîne êşandin. Wê rojê di nivêja spêdê de xelkî ji ber giriya Umerî guh li dengê xwendina wî bo Quranê nebû. Piştî nivêjê Umerî got, Gote sahabiya, me biryar da her zarokekê bibit heriş roja êkê ratibek dê bo ête destnîşankirin. Çunkî min yê zanî hindek berî demê şîrvebûnê zarokêt xwe şîrve dikin. Me'na, Îmamê Umer êkemîn kes bû ratib bo zaroka danayîn. Ji layekê din jî ve bo me diyar bitin kanê Umerî çend şiûr bi mesûliyetê dikir beramber kesêt civaka misilman. Ma dê duwêş wê qanûnê ya ku Umerî bi xwe danayî û pêgîrî pê kirî eve bû, beramber miletî jî Umer yê berpisyar bû. Wekî me gotî, di nuqtayekê de Umerî xwe berpisyar dît beramber Xwedê, ya duwê, Umerî xwe beramber miletî jî berpisyar dît ji her teserufeka waliyekî ji waliyê wî li cihekî biket. Çunkî Umerî ew yê ti danayîn û hukmê xelkî yê kiriye ti destê wan de. Vêca karê ew bikin. Yê baş bit yê xirab bo Umerî dizivirit û li ser wî hesê bidibit û Umerî milet jî wisa têgihandibû, lew gava wan dîtiba waliyekî tiştekê xirab yê kirî êkser wan xwe digihande Umerî û mesele bo wî digot û Umerî bi xwe tehqîq di meselê de dikir. Umerî gava waliyek te'yîn dikir pişta xwe nedayê û nedigotê te haş welaa xelkî bit bo min û ji wêrê wê ve tu yê bi keyfa xwe yî. Rojekê Umerî gote xelkî, Eger min yê ji hewe hemiya baştir kire mezinê hewe û min emrê wî kir ku edaletê biket, erê min heqê hewe ji ser xwe rakir? Ewan gotê belê. Umerî got ne. Heta ez berê xwe bidemê kanê ew dê wî tiştî ket yê min ferman pê lê kirî yan ne. Mesele li nik Umerî ne hilbijartina mirovê baş bi tenê ye. Mesele bi cih înana başiyê ye û bi kar înana edaletê ye. Nuqta siyê, Umerî li ser xwe ehd kiribû dadiya civakî di nav xelkî de bi kar bînit û ya aşkera ye ku Umer û edalet di guhê dîrokê de du navêt heval cêm kin yan du peyvêt hevraman in. Bi dîtina Umerî xelk hemî wekî yek in. Ew yê bilindtir e yê teqwa wî pitir bit. Ji mesela teqwayê derkevit kes ji kesê çêtir nîne. Carekê Umer çû Mekehê, dît hindek zalamêt Qureyşiyê ti rîniştîn xwarinê dixwin û xulamêt wan li hindav serî ti rawestiyayne. Umerî gotê, Boçî hîn ti rawestiyayne, dê rînin hîn jî digel wan xwarinê bixwin. Û gava kurê waliyê wî li Misrê, Emrê kurê Asî, kurê Emrî, gava şeqek danaye kurê feqîrekê Misrî yê Fale, Umerî gote kurê feqîrê Misrî, Rabe tu jî şeqekê bidane kurê Emîrî. Piştî danayê gotê û êkê bidana Sal'a Emrî jî. Çunkî kurê wî ji ber ku kurê Emîrî ye, ew şeq ya danaye te. Paşî Umer el Emrî waliyê Misrê zivrî û ew gotin gotê ya heta evro jî dîroka mirovîniyê şanaziyê pê dibetin, ew gotin ya çi hakîma berî wî negotî, got, Ya Emr meta îste'bedtumun nase weqed weledethum ummehatuhum ehrara, Ey Emr, kengî hewe xelk kirîne beniyêt xwe û ew serbest ji deykêt xwe yê dibûyîn. Nuqta çarê, Umerî milet wisa perwerde kiribû ku ew bizanin heqê wan li ser Umerî ew e Umer şirîetê Xwedê li ser wan bi kar bînitin û heqê Umerî jî li ser wan ew e ew guhdariya Umerî bikin û her layekê wacibê xwe bi cih neînitin layê dî heqê xwenerazîkirinê heye. Carekê Umerî li ser mînberê stoyê xwe xwar kir û got, Eger min ho kir, min ho kire he, hîn dê çi kin? Yanî eger min xwe xwar kir hîn dê çi kin? Mirovekê amî rabû ve û şîrê xwe hijand û got, Em dê ho keyne he, yanî dê serê te lê deyn. Îna Umerî destê xwe ser evraz kirin û got, Elhemdulîlah, madem me di nav ummeta Muhemmedî de hindek hene Umerî bi şîrî rast bikin, me'na hêşta xêriya maye di nav ummetê de. Û kanê çawa Umerî qanînek bi xwe danabû da ew pêgiriyê pê biketin, wisa ewî qanînek bo waliyêt xwe jî danabû, wî li ser wan fer kiribû ew pêgiriyê pê bikin. Û siyaseta Umerî digel waliyêt wî ya bi vî rengî bû. Ya êkê, her waliyekê wî hinartiba cihekî ratibekê heyvane bo wî û harîkarêt wî destnîşan dikir û bo zanîn hemî gava ratibêt waliyêt wî ji ratibê wî pitir bû û guhê wî lê bo çî gava zanîba mesrefê waliyekî ji ratibê wî pitir e, da hinêrte bi dîf ra û pisyarê jê ketin kanê ew vê mesrefê ji kî vetînit. Ya duwê yê wî kir ba walî li ser dikire şert ku di nav xelkî de bijît û wekî wan bit û ew bi xwe karê xwe bi destê xwe biket. Ya siyê berî wî mirovek kir ba walî malê wî dihijmart û piştî dibû walî jî bi demekî careka dî malê wî dihijmart. Vêca eger zanîba malê wî bi rengekê neyê tebîîyê zêde bûyî hesê bi digel kir û evê zêde jê stand. Ya çarê du egerêt mezin hebûn wî walî ji ber diêxistin. Yê êkê ku miletê jê razî nebitin û gazinda jê bikin ji ber înhîraf û xeletiyêt wî. Ya duwê ku milet bi rengekê zêdey edetî hejê biket û li dora wî kom bibin, da xurûr bo wî çênebitin û hizra hindê biketin ku dê şêtin bi wan berhingariya dewletê ketin. Ya pêncê li dîmahiya jiyê xwe Umerî biryar dabû ew biçitin her wîlayetekê du heyva lê bimînitin û xelkê wî cihîş nêzîk bibînitin û guhê xwe bidete gile û gazindêt wan û wî digot belkî hindek mirov hebin neşên bêne Medînê û gazinde û pêtiviyêt xwe bigehînne me, vêca dirust ew e em li dîf wan biçîn. Belê mirinê delî venedayê ew vê biryara xwe bi cih bînitin. Her çende li demê hecê ew bi vî karî radibû û xwe digehande xelkî hemî xelkê hemî devera û pisyara halê wan û halê waliyê wan jê dikir û gava wî tiştekê nedirust jê guh lê biba da hinêrte bi dîf walî ra û hesêbeka dijwar da digel ket. Yanî bi kurtî dibêjîn gava wî kesek kiriba walî û hinartiba cihekî wî ew wisa tênedigehand ku hizir biketin ew bû mezinê cihekî û çi hesêb li ser wî nînin. Û heçiya wî bivêtin ew dêketin û mîzaniyeka vekirî dil bindestî bit û desthilata merkezî ku xîlafet e haş wî nîne. Umerî ev rêka hinê nedayê. Iclayê danan û binecihkirina binaxeyê ti dewleta medenî ve Umerî pêgaveka mezin havêtibû, hêşta berî bibite xelîfe û piştî bûye xelîfe jî ew jî bi vî rengî ye. Ya êkê, dewleta medenî bê distûr û qanûn bi rê ve naçit û çunkî distûrê dewleta îslamê herdem li hemî cih û hemî dema Quran e bi tenê, Îmamê Umer ma bi Ebûbekirî ve, demê Ebûbekir xelîfe, ku Quran di êk mushefê de bête komkirin da bo her kesekî ya berdest bit û bi taybetî ew ê di hukmî di navbera xelkî de dikin û berî hemiya xelîfe bi xwe. Lew ev mushefe li nik Ebûbekirî bû hindî yê sax, paşî çû nik Umerî hindî ew jî yê sax. Û ev yekî ji mezintirîn binaxeyê avakirina dewleta medenî ne. Ya duê, parastin û pêşxistina zimanî û edebiyata eve jî dibite nasname û binaxeyekê serekî bo peydabûna civaka medenî ewa avakirina dewleta medenî pîviyê vedimînitin. Lew ewî xemeka mezin ji vê çendê dixwar û xelk û bi taybetî biçîk û cihêl pal vedan ku xwe fêrî ezmanî û edebiyata û şi'rê bikin da bibine xwedan nasnameya taybet û ya aşkera. Sê, damezrandina dewleta medenî û dirustkirina hikûmeteka bi rêk û pêk pêtivî bi hebûna tarîxekê ye da ku dem pê bête zanîn û ya zanaya ku tarîxa hicrî ya ku misilman heta evro salêd xwe pê dihijmêrin Umerî danabû. Çar, danana dewawîna Yê ku vê gavê dibêjinê dezgehêt hikûmî, berê digotinê dîwan, nike dibêjinê daîre yan dezgehêt hikûmî, li ser demê Umerî bû, danana wan li ser demê Umerî bû. Her wîlayetekê dîwanek hebû, bi ezmanê wî cihî dihate nivîsîn. Ka çi ezmanê li wî cihî hebû, ew dîwan, ew sicil bi ezmanê wan dihate nivîsîn. Dezgeha qezaê û îdarê, duristkirina dezgeha berîdê û poste û gihandinê, Destnîşankirina avahiyekî bo girtina mirovê tawanbar ku sicn e, çêkirina parey, parastina tuxîbê dewletê bi rêka duristkirina dîwana leşkerî ya nuket bêjinê Wezareta Berevaniyê, ev e hemî Umerî li demê xîlafeta xwe damezrandibûn û bi vê çendê mirov dişêt bêjit Umer avakerê êkemîn dewleta îslamî ya medenî bû. Pênc, û tiştê ji hemiyê mezintir ew bû Umerî nîzamê şûra ku mezintirîn muqewîmatê di nîzama hikûmî ne di dewleta xwe de kiribû rastiyeka berçav. Demê Umer bûye xelîfe biryar da sehabî. Û bi taybetî zana û şarezayêt wan ji Medînê dernekevin û bimîne li nik wî. Ji ber çend egereka êk ji wan ew bû da ew li demê hewceyê re'ya wan wergirit û boçûna wan bizanit. Û Umerî meclisek hebû ji çend sehabiya pêkit hat, gava tiştek çêbiba ew da hinar tevdîf wan re û guhê xwe da gotina wan û tiştê ew li ser kom biban Umerî bi cih diîna. Ya şeşê distûrek bo kirina şerî û çawaniya teamula di navbera leşkerî û serleşkerî de Umerî danabû û wî bi xwe îşraf li ser bi cih înana vî distûrî dikir û ev çende jî karekê zêde pêtivî bû bo danana û pêşvebirin û parastina dewletê. Û demê em dibêjîn Umerî filan distûr yan filan nîzam dana, me'na wê ew nîne em bêjîn eve tiştek bû Umerî şinik xwe çêkiribû û hemîş îbda'a wî bû. Ne, nexêr. Belkî rêberê wî di vê çendê de Kîtab û Sunet bû. Zêdebarî wan şîret û tewcîhatêt Ebû Bekrî daynê û piştî van şinî dewrê îctîhadatêt Umerî bi xwe jî diêt. Du layê dijî hebûn Umerî gelek xem jê dixwar, layê aborî û layê avedankirinê. Ji layê aborî ve Umerî pîte bi çandinê û bazirganiyê dikir û demê misilmana erdekê nît stand, Umerî nedihêla ew erdê wan yê zîraî ji wan bi xwe bête standin. Belkî wî erd dihêla di destê Xwedana de û teşcî'a wan li ser çandinê dikir û berî Umer bimritin bi demekî digot, Eger ewa min li dîmahiyê zanîba, min berahiyê zanîba, ez da malê zengîna yê zêde jê stînim û deme feqîra. Û Umerî cihek çêkir bo digotinê Beytu'd-Deqîq, erzaq lê dana, heçiyê birsî ba, Et çûwêrê xwarin bixwe et îna eb herwe. Ji layê avedankirinê ve bes e bêjîn Umerî li ser demê xîlafeta xwe biryara damezrandina çend bajêreka dabû, wekî bajêrê Besra û Kufe. Û kurttirîn û mezintirîn gotin et derheqa Umerî û xîlafeta wî eb ber guhê min keftî ewa ya ji Îmamê Elî hatiye veguhastin. Rojekê Elî Îmamê Umer el Çolî dît, yê dikete xar, gotê te xêr e ey Emîr el Mu'minîn? Umerî gotê hiştirekê ji hiştirê di zikatê ya veristî, ez ê lê digeriyêm. Îna Elî serê xwe hijand û gotê, Leqed et'ebte men ba'deke. Me'na wê eve ye, Ey Umer, bi rastî heçiyê piştî te bêtin te westand. Gotineke kanê çend meziniya Umerî jê diête zanîn, hind şarazayiya Elî jî jê diête zanîn. Ey Umer, te bi vî ser û berê xwe, bi vê dadî û edaleta xwe hemî mezin û xelîfeyê di piştî xwe westandin. Kes piştî te neşêt wekî te biket. Û heciyê bêt xelk dibêjin bila wekî Umerî bit. Û gelek ya bi zehmete Umer dubare bibit. Leqed et'ebte min ba'deke. Gotineke çiyayê zanînê Elî et derheqa çiyayê edaletê de Umerî dibêjit. Vêca niza mirov pitir ji kê ecêb girtî bibit. Û serhatiyêt edaleta Umerî gelek û gelek ji wê rojê aşkeratir in ewel rojeka sahîl nîva esmanî. Û eger em wan hemiya vegerîn dem têra me naket. El vêrê bi tenê dê gotina neyarekî ji neyarêt Umerî vegerim da bizanîn kanê Umer çi bû. Qeyserê Romê mirovek hinarte Medînê da bo wî berê xwe bidete halê Umerî da belkî ew bizanetin kanê Umer çi ye. Û boçî wisa zî dewleta Umerî hinde berfireh bûye. Ew mirov hate Medînê, çavê xwe li bajêrî gêra, kanê qesra Umerî li kî ve ye û çend leşker û zêrevan li dora hene. Çi qesir û qusîr bi ber çavêt wî nekeftin. Pisyara mirovekî kir, Melikê hewe li kî ve ye? Ewî gotê me çi melik nînin. Emîrek me ye hey yê bi wîlayê he ve çûy. Û îşaret da layekî. Ew mirov bi wîlayî ve çû, berê xwe dayê kes nedît. Ev tenê zelameke bi ber çava ket, yê xwe dirêj kiriye ser axê û tijî ser cilkêt wî axe û yê nivistiye. Hemî tişt hatine ser hizra vî mirovê he, ev tenê ew têne bitin ku ev zelamê dirêjkirî li axê serê xwe danayê erdî Umer bit. Li xwe zivirî pisyara mirovekî kir kanê Umer? Ewî gotê ewê he Umer e. Ew zelamê di cih de hişik bû. Eve Umer e? Ew Umerê Melik li ser kursîkê di xwe ji tirsê wî de vedilerizin yê bi vî halî ye, Ey Umer, te edalet kir, vêca tu pişt rast bûyî, lew tu yê nivistî. Û her careka ev gotine ya vî mirovî, mirov, evî mirovê heye ku neyarê Umerî bû, ti derheqa Umerî de gotî, kanê çend meziniya Umerî li ber çavêt min dubare dibiteve, Her careka ev gotine bête bîra min, çend meziniya Umerî ber çavên min aşkera dibit, hind ehmeqiya wî kernivîserî bo me diyar dibitin, ew ê it ma qeble siqûta xwe de, pisyarekê it guhêt dîvelankêt xwe de. Dibêjitin da ew jî di dîfwî de vegerin madem wisa ye pa boçî Umer hate kuştin. Her wekî li nik van ebqeriya kuştin encamê êkane yê muadela zulm û zordariyê ye. Belê berî ew vê pisyara wekî wan ya bêbiha bikin, diviya wan îna ba bîra xwe ku edalet û belavkirin û gotina heqiyê kanê çend hevala bo mirovî peyda diket hind dijmina jî peyda diket. Û têra Umerî heye em bêjîn Kuştina wî bi destê mirovekê mirovekî bû, hemî jiyê xwe ewî xwe bo Xwedê neçemandibû û negotibû Allahu Ekber. Ev hinê delîlekê dî bû dîroket Salihê Umerî de tomar kirî. Dîsa dê bêjîn têra Umerî heye mezinî ku piştî wî û heta evro jî kesê kerb ji Umerî venebûye sera zulmeka wî kirbit. Her çawa bit, roja Umerî gelek ji hindê geştir û mezintir e ku bi çengê hindek qel û çek çekîla reş bibe. 10 sal û şeş heyv û çar roja Umerî xîlafet bi xwe xemland. Û roja barkirinê hat. Li wê heyva Umer tê de şehîd bûy ku heyva Zulhîcce bû, Umer ji hecê vegeriya. Û berî ew ji Mekkehê derkevitin, wî destê xwe serevrast kirin û got, Ya Rebbî, jiyê min dirêj bû û hêza min lawaz bû û re'iyeta min berfireh bû, vêca tu ruha min bislîne. Ya Rebbî tu şehadetê bi rizqê min bike û mirina min bêxe bajêrê pêxemberê xwe. Keça Umerî Hefsa demê gul vê duayê bo ji bavê xwe dibêjitin îna min gotê çawa dê şehîd bî û tu li Medînê? Got ewî gote min eger Xwedê bivêt tişêt we biket. 20 roj bi ser duaya wî ve neçûn Xwedê daxwaza wî bi cih îna. El sala 23 mişextî Umerî qesta Mekkehê kir bo kirina hecê û ew bû piştî ji kirina hecê xilas bûy û berî bi zivrite Medînê ewî duayek ji Xwedê kir ku şehîdbûnê bi rizqê wî biketin. Li dorêt bîstî heyva Zulhîcce Umer gehişte Medînê û êk ji wan siyaseta yêt Umerî bi kar îna et derheqa ebdêt ne musulmana da ew bû wî nedihêla ebdek piştî balixet bit bimînte et Medînê da. Eger yê musulman nebit. المغيرة بن شعبة دم والي والي الكوفة عبدك مجوسي بدست كفت ناوی فیروز بو و دگوتن ابو لؤلؤه. مروفك صنعت بو و گلک کارت دستی اویت زانین. المغیره کاغذک بو عمری هنارت تیدا داخواست جی کر کو او دستیری بدت دا مغیره عبد خو ادگل خوبین تا مدینه بلکه مسلمان فایدهش کار دستوی بکن. اینا عمری دستیری دایه. ابو لؤلؤی المدینه کار دستی کار دستی تکر بو سید خو مغیره. و مغیره السروی کر بو شرط کو هر روز او چار درهما بدت سید خو. ابو لؤلؤی به چنده نخوش بو و هزر کرد چار درهم گلکن. روژه که اوی عمر دید اینا گازندت خو بو کرن کو سید وی بارک گران یدانا سرملا. عمری کرد دل خو کو بشتا مغیره بلا باروی سوک بکد. و گوته ابو لؤلؤی تقوى خود بکه و قنجیت گل سید خو بکه. ابو لؤلؤی هزر کر عمر یه پشتا مغیره گرد. لو گوت عدالت وی خلک همی وگرد استینه بم. پاشی عمری پسیار جێ کرد کانێ ئەو چ کارن ئەوە دەزانت ئەوی گوت ئەزت شم دستارێکی چێکم ئەپ بای شۆل بکات. عمەری گوتێ پادەیەکی وسا بوومەژی چێ بکە. ئەوی گوت ئەز دەبووتە دستارێکی چێکم خەلکی ڕۆژهەلاتێ و ڕۆژئاوایێ پێ باخڤن. عمەری تە ئینادەر و ئاخفتناویا بتیڤلە. لەو عمەری گوتە مرۆڤێکی دگەل خۆ ئەڤە یەگەفال متکەت. ابو لؤلؤی کرە دل خو عمری بکوژت اجبر وی سر هاتیه. یان جی چونکی امپراتوریت شرکی یا مجوسیا بدست عمری هاتبو پلخاندن و آلای توحید الولات فرسی هاتبو بلند کرن. افر دو گوتن یت هاتینه کرن. ولدور مثلا کانه هندک کسی دیجی ادگل ابو لؤلؤی دا هبون دمیوی پیلان بو کشتن عمری گیرا یا نه ات هندک روایت دا هاتیه کو مثلا پیلانکا مزن بو هرمزان مجوسی و جفینه یه فلا ادگل ابو لؤلؤی او جیکو مجوسی بو تعداد پشکدار بون. وان ابو لؤلؤه هل دبکار کشتن رابط. بله اف چنده روایت بخاری دا نهاتیه. هر چه بتن ابو لؤلؤی کیرک تایبەت بۆ وی کارێ خود چێ کرد دو سەر ئێخستنێ دا ئەش هەر دوولایە و کاری بکەتن. پاشی هەر دو دەڤێت کێرێ تیژ کردن و ژەهر پێوەر کرد و وسا بخۆدانا کل نوێژە سپێدێ بشتە مزگەفتێ و عومەری. Spêdeya roja duşembê 23 heyva Zulhicce ji sala 23 mişextî Ebû Lu'lu'eyê Mecûsî bi kêra xwe ya jehirkirî ve qesta mizgefta Pêxemberî silav lê bin li Medînê kir bi niyeta kuştina Umerê kurê Xetabî Emîrulmu'minînî. Piştî Umerî rêzêt nivêşkera rast kirîn pêş ve çû û berê xwe da qîblê. Ebû Lu'lu'ey rêz birîn û kêra wî di bin cilka ve ya veşartî bû. Û diyar e mizgeft li wî demî hind ya rohin nebû xelk wî binyasin. Ewî xwe bi Umerî ragihand. Piştî Umerî gotî Allahu Ekber ev sayê mecûsî sê derb bi kêra xwe ya jehirkirî li Umerî dan. Yek ji wan li cihê navkê bû û Umer bi wê çû. Heta Umer lê zivrî wî xwe havêt û di nav rêza qesta ji derve kir. Di nav rêza de çû. Umerî gazî kir wî say ez kuştim. Xelk şaş bûn. Ebû Lu'lu'ey heçiyê keftiye bersingî dirbek weşandê, heta dibêjin 13 zalam ewî birîndar kirin, heft jê mirin ji bilî Umerî. Ebû Lu'lu'e neşiya xilas bit. Hindeka rê lê girt, gava wî zanî xilas nabit, kêrek li stoyê xwe da û xwe kuşt. Umer paşpaşkî zivrî di nav rêzê de û destê Ebdurrehmanê kurê Ewfî girt û kêşa cihê xwe. Ebdurrehman li şîna Umerî nivêj kir û Umerî bi birîna xwe ve nivêj li pişt wî kir. Piştî nivêjê bi dîmayî hatî, Umerî gote Ibn Ebbasî kanê berê xwe bide ew kî ez kuştîm. Ibn Ebbasî seh kirê paşê zivrî û gotê Ebdê Muğîre ye. Umerî got ew ê sinetkar, gotê belê. Umerî got Xwedê wî bikujit min qencî digel wî kiribû. Elhamdülillah mirina min bi destê mirovekê misilman nebû ku roja qiyametê li nik Xwedê sucdeka xwe bi xwe bikete hêcet. Paşê Umerî got carê wî nekujin. Hindeka got wî bi xwe xwe yê kuştî. Îna Umerî got inna lillah wa inna ileyhi raciun. Paşî hindî xwîn ji birîna Umerî hat dilê wî hate girtin. Îna zalama ew rakir û bire mal. Sê roja Umer ma birîndar û digel birîna wî ya mezin ew li ser hişê xwe ma û ya wî di birîndariya xwe de kirî çi mirovê disa xwe hişyar jî neşên bikin. Werin da qesta mala Umerî bikin û wan her sê rojê dîmahiyê ji jiyê wî digel da bijîn da pitir meziniya wî bo me aşkera bibit. û mexseda me bi wî tiştî yê Umerî kirî di birîndariya xwe de mesela hilbijartina xelîfeyê piştî wî bû. Demê nivêj xilas bûyî û hindek zalam Umer hilgirtî û biriya mala wî, xemeka mezin bi ser xelkê Medînê de hat, tu da bijî çi xem ji wê mezintir nînin. Hindek sehabî lê kom bûn da halê wî li ser sivik bikin. Cihêlek hate nik û ew yê di wî halî de bû. Gotê ey Emîrulmu'minîn, mizgîniya Xwedê li te bit. Te hevalîniya pêxemberî silav lê binya kirî û tu zî hat boyet İslamê da û demê tu boye xelîfe te edalet kir û ev e şehîdbûn jî gehişte te. Umerî got, Xwezî ez ser bi ser jê derkeftiba me, ne li ser min û ne bo min. Paşî ew cihêl derkeft. Umerî berê xwe dayê îzarê wî yanî kirasê wî yê şor e û yê erdî dimalit. Îna Umerî got kanê bêjinê bila bizivrit. Gava ev cihêle zivrî Umerî gotê biraza. Kirasê xwe kurt ke bo cilkê te paqijtir e û da Xwedê jî ji te razî bibit. Berê xwe bidene meziniya Umerî û kanê ew çend yê herîs bû li ser sunnetê. Ed gel wê birîna mezin ya keftiye leşî ku rîvîkê wî qet kirîn, demê wî dîtî kirasê mirovekî yê şor e û di bin gozeka daye û erdî yê malitin û ev e xilafê sunneta pêxemberiya silav lê bin, Umerî birîna xwe ji bîr kir û emrê bi sunnetê li wî cihêlî kir. Umerî wekî hindek İslam xwazêt me yê esrî û herekî negot kurtkirina delinga meseleka hamişî ye û ji quşûran e. Ep bernakevit mirovê da'iya xwe pê ve mijîl biket. Yan waqi û halê siyasî ji hindê mezintir e xelîfe xwe bi meseleka hinde tafih ve mijîl biket. Roja me misilmanê nike, İslam kiriye tiştêt muhîm û nemuhîm û me xem şiyêt muhîm bi tenê xwarî û sê çarêkê sunnetê ji ber meselheteka şexsî yan ya hizbî me ji tiştê tafih û nemuhîm hijmartî, muhîm û nemuhîm pêk ve çûn. Wekî Ehmedê Xanî dibêjit dîn çû û neket bi dest me dînar, talî ji neçarî bûyne sefar. İbn Abbas nik Umerî yê rîniştî bû. Gava wî guh li Umerî bûyî gotî xwezî ez ser bi ser jê derkeftibam, ewî gota Umerî ne bi Xwedê tu ser bi ser jê dernakevî. Te hevalîniya pêxemberî silav lê bin kir bû û ew yê ji te razî bû û te ho kir bû ho kir. Behsê başiyêt wî kir û heta pêxember silav lê bin mirî jî yê ji te razî bû. Paşî te hevalîniya xelîfê pêxemberî jî kir û tu di fermana wî de bûy û te bo wî ho kir û ho kir. Behsê başiyêt wî kir. Paşî tu bûye emîr û te emîratî bi tazeyî kir û te ho kir û ho kir, îna Umerî gotê Ibn Ebbas. Eger tijî erdî min zêr heba, ji tirsit roja qiyametê de ez da dem. Paşî hinarte bi dîv hekîmekî re da berê xwe bide te birînêt Umerî. Wî hindek qesib kirine avê û ew av da Umerî piştî bênekê ji birîna wî derket. Paşî hindek ava mast jî dayê, ew jî ji birînê derket. Îna ew ji Umerî bêhîvî bû û gotê ey Emîrelmuminîn kesekî bidane şîna xwe ez ê dibêjim ji evro heta sibahî zêdetir tu namînî. Umerî got, te rastî gote min û eger te tiştekê dî gotiba min, min bawer nedikir. Vê gavê eger dinya hemî ya min ba, ji tirsê di hatina qiyametê de ez dadem. El van her sê roja Umer ji ber birîna xwe neşiya biçte nivêja bi cemaet li mizgeftê. Lew emir kir Suheybê Romî li şîna wî nivêjê li bera misilmana biket. Û demê xelkî daxwaz jê kirî ew êkî li şîna xwe bikete xelîfe Umer pîçekê ma hizrêt xwe kirin û got, Eger ez kesê nedanime şîna xwe êkê ji min çêtirî yê we kirî û mexseda wî pê pêxember bû silav lê bin. Û eger ez êkî bidanime şîna xwe jî êkê ji min baştirî yê we kirî û mexseda wî pê Ebûbekir bû. Mirovekî gotê ez dê êkê baş nîşa te dem. Kurê te Ebdullah. Umerî gotê Xwedê te bikujit. Ez bi Xwedê keme mexseda te bi vê gotinê Xwedê nîne. Min bi xwe pê nexweş bû. Vêca çawa dê keme yanî xîlafetê dê deme êkî dî ji mirovê dixwe. Eger xêr tê de bit me têra xwe jê kir û eger xerabî tê de bit besî binemala Umerî ye hisêba ummeta Muhemmedî ji zelamekê wan bi tenê bête kirin. Min çi li ser xwe nehêla, ya ji min hatî min kir û min mirovêd xwe bêbar kirin, vêca eger ser bi ser ez rizgar bûm ew ez mirovekê bextewer im. Paşê Umerî got, Eger Ebû Ubeydeyê sax ba ez dawî li şîna xwe danim. Û di rîwayetekê de ya hatî ew dibêjitin eger Salim ku êkê ji Ebda bû, mewlayekê wan bû, eger Salim yê sax ba eda dan me şîna xwe. Û ya zanaya ku deh mirov hebûn, deh mirov hebûn, pêxemberî silav lê bin bi saxî mizgînî bi beheştê dabûyê, Ebû Bekir û Ebû Ubeyde û eve her du berî Umerî miribûn û Umer eve sê û piştî Umerî heft mabûn, Usman û Elî û Zubeyr û Talhe û Ebdurrehman û Se'ed û Se'îdê kurê Zeydî, eve Eşerel Mubeşşere bûn. Umer şeşêt êkê ji van her hefta hilbijartin û yê heftê ku Se'îdê kurê Zeydî Umerî ew ji nav van derê xist. Gotê tu digel nabî. Û ya melûm e ku Seîdê kurê Zeydî pismamê Umerî ye, kurê mamê wî ye, her wisa zavayê wî ye, zelamê xwişka wî Fatîmayê bû. Umerî gotê ez şahdeyê bo te dem ku pêxember silav lê bin yê ji te razî bû heta mirî. Belê çunkî tu mirovê min î, çênabe tu digel van bî. Paşî gote sehabiya, êkî ji van her şeşa bi xwe hilbijêrin û kurê min Ebdullah bila digel hewe bit re'ya wî jî wergirin, belê newe bit tiştekî bixine desta de. Û got, Ez şîretê li wî dikem yê piştî min it bite xelîfe ku qedrê muhaciriya bigirit û hurmeta wan biparêzit û qedrê ensariya jî bigirit, başiyê it gel başê wan biket û li xirabiya xirabê wan biborit û qedrê xelkê di jî bigirit ew ê li welatit misilmana, çunkî ew in îslamê diparêzin. Çi yê jê nestînin, ew mal nebit yê ji wan zêde bit û ew pêt razî bin. Û ez şîretê li wî dikem yê bête şîna min ib erebêt deştê jî û bi ehluzîmme jî barê zêdeyê taqeta wan li wan neken. Ev e bi kurtî ew şîret bo ya Umerî li wî kesî kirî ew ê dê piştî wî bite xelîfe. Û Umerî gote kurê xwe Ebdullahî, Sehkê kanê çi deynê li ser min heye ji min Ji malê min tu bide. Eger malê min têra nekir bêje Benî Ediya yanî îcaxa wî bila harî te bikin. Eger her têra nekir bila Qureyşî jî harî te bikin. Paşî gotê Ebdullah. Hera nik dayika misilmana Aîşayê û bêjê Umerî silav yê li te kirîn. Û nebêjê Emîrulmu'minînî. Çunkî ez nuke emîrê kesê nînim. Û bêjê ez destîriyê yanî Umer destîriyê ji te dixwazin ku tu destîriyê bideye Umerî çunkî Umerî divêtin li nik her du hevalêt xwe bête veşartin. Yanî ki mezelka Aîşayê ve el nik qebrê Pêxemberî silav lê bin û qebrê Ebû Bekirî. Û ya melûm e ku ev her du qebrê tenê et mezelka Aîşayê ve bû, lew Umerî viya destîriyê ji Aîşayê bixwazitin ku ew cihê mayî qebrê wî lê bit. Ebdullah hat, dît Aîşa ya bo Umerî dikete girî. Ebdullahî daxwaza Umerî gihandê. Aîşayê got, Eb Xwedê ew cih min bi xwe hêlabû. Belê ez dê wî evro pêş xwe êxim. Gava Ebdullah zivriye nik babê xwe û gotiye Aîşa ya razî ye, got Elhemdulîlah ev el nik min ji hemiyê muhîmtir bû. Eger ez mirim careka dî destîriyê jê bixwaze ve, eger razî nebû min bibe nav ziyaretê misilmana. Yanî Umer, Umerî hizir kir ne ku Aîşayê şerma da, got bid bila, vêca eger ew mir bila careka dî destîriyê jê bixwazin, eger destîrî neda bila nebe newêrê. Keça wî Hafsa, dayka misilmana, hate nik. Gava wê bavê xwe di vî halî de dîtî, kire girî û got, Wekî bo hevalê pêxemberî Umerî gote kurê xwe, Kanê min rakeve. Yanî ew dî wextê Hafsa hatî, bi bavê xwe gotî û gotî wey bo bavê min ku hevalê pêxemberî ye û hindek axfinê di vî rengî gotin. Umerî gote kurê xwe, Kanê min rakeve ez neşim guhê xwe bideme van gotina. Wî Umer da ber singê xwe. Umerî gote keça xwe Hefsayê, Ez te bi Xwedê te deme sînde ji vê carê pêvetir tiştekî bi min nebêjî. Çavê te ez neşêmê, yanî bo giriyê. Belê her miriyekê ew tişt pê bête gotin yê nelnik melaîketa kerb jê vedibin. Sê roja Umer piştî birîndar birîndarkirinê ma, duşembê û sêşembê û çarşembê û li roja çarşembê 26 î heyva Zulhîcce, Ji sala 23 mişextî Umer, Umerê şehîd, çû ber dilovaniya Xwedê û jiyê wê hingî li dorê 63 saliyê bû. Gava Umer hatiye bi serûberkirin Îmam Elî hate hindav û got, Bi Xwedê piştî pêxemberî silav lê bin mirovek li ser erdî nîne, min hez kir bit ez bi emelekê wekî yê wî biçime nik Xwedê ji emelê vî yê kifinkirî pêvetir. Paşê Elî hind kire girî heta rîhê wî ji rondika ter bûyîn û got, Mirina Umerî derzekê di Îslamê de çêkir heta roja qiyametê ew derz xwe lêk nade teve. Û gava xelk kom bûyîn da nivêjê li ser Umerî bikin, hindek Usman û hindeka Elî, hindeka Usman û hindeka Elî bi pêş xwe êxist da nivêjê li ser bikin û hingî hêşta xelîfe nehatibû hilbijartin. Suheybî gote wan hîn her du xwe bidene paş. Umerî ez li şîna xwe yê kirîme îmam nivêjê li berê xelkî bikem, lew ez dê nivêjê li ser Umerî kem. Usmanî û Elî gotê tu rast dibêjî û ewan xwe paş ve lê da û Suheybî nivêj li bera misilmana li ser Umerî kir û paşî Umer li wî cihî hate veşartin yê wî daxwaz kirî. Pêxember silav lê bin li layê qîblê û pirex ve Ebû Bekir û pirex Ebû Bekirî ve Umer. Ev her sê et mezelka Aîşayê ve ne. Çîroka hilbijartina xelîfeyê piştî Umerî eger Xwedê hez biketin dê hingî behs jê keyn demê em behsê Îmamê Usmanê dikeyn. Umerî 13 eyal hebûn, neh kur û çar keç. Kurê wî yê şemiya navdartir Ebdullah e û ew jî sehabiyekê bi nav û deng e û gelek hedîsiyê rîwayet kirîn û Asim ew jî kurê Umerî bû û ev Asimê hinê bapîrê Umerê kurê Ebdilezîzî ye yê ji deykê ve yanî babê deyka wî ye û ji keçê tu Umerî yê navdar Hefsa ev e şemiya navdartir e û ev ê şîb pêxemberî kiribû silav lê bin. Lew Ebû Bekir û Umer her du xezîrê pêxemberî bûn û pêxember xezîrê Usmanî û Elî her duwa bû. Wekî bû maşkera bûy Umer 10 sal û şeş heyv û pênc roja xelîfe bû û wî li vî demî gelek karêt mezin kirin, li vêrê em dê wan kara bi kurtî bêjîn. Yê êkê demê Umer bûyê xelîfe germ germa şerê misilman û kafira bû, li pitir ji cebheyekî li Iraqê û Şamê. Gava Umerî xîlafet wergirtî, wî berdewamî bi siyaseta Ebû Bekirî da û xemeka mezin ji amadekirina leşkerî xwar. El Şamê serkeftinê misilmana roj bo rojê zêdetir lê hatin û misilman şiyan Dîmeşqê û Hemsê û Qennesrîn û Ecnadînê bistînin. Û ya şemiya mezintir ew bû misilman şiyan Qudsê vekin û Umerî bi xwe bi destê xwe kilîlê Qudsê wergirtin. El cebheya Iraqê jî leşkerê Îslamê bo pêş ve çû û şiya di gelek şerêt mezin de bi ser kevitin heta paytexta dewleta Fursê bi xwe jî standî û dewleta wan bêseroşîn kirî û playê Xorasanê jî veçûyî. Kurdistan jî. Her wisa Misir ji wan welata bûn yê til ser demê Umerî hatîne vekirin û Îslam gehiştiyê. Û li demekî Umerî biryar da ew bi xwe serkêşiya leşkerê Îslamê li Iraqê biket belê sehabî mane pê ve û gotine ya baş ew e tu bimînî li Medînê, îna wî Se'edê kurê Ebû Weqqasî şîna xwe hinart. Karê duê yê mezin yê Umerî kirî derêxistina cihû fela bû ji welatê Hîcazê û ew firêkirine Şamê ji ber ku Pêxemberî silav lê bin îşaret dabû ku du dîn li wêrê kom nabin. Ya siyê, bi serûberkirin û rêkxistina karûbarê dewletê bi wî rengiyê me berî nike îşaret pê dayî. Çar, danana dîroka hicrî ewa bûye dîroka dewleta îslamî ya resmî û piştî vê hemiyê û berî em berperê Umerî jî qel deyn û qesta dîwana Usmanî bikeyn, hîn hizir nekin em yê tişiyayn dîroka Umerî bo hewa vegêrîn yan hindekî ji meziniya wî berçav keyn. Umer ew ê qedera me wisa ku em guh lê bibîn bêy wî bi xwe bibînîn, hez jê bikeyn bêy meziniya wî wekî ew ji hejî bizanîn gelekê ji hindê mezintir e mirov di saetekê de yan di du saeta de bişêtin bidete niyasîn. Belê her çawa bit hîviya me ew e ew demê me digel Umerî boran.